Cil û dîlanên kurdî yên filiklorî ji bingehên sereke ne. Ji bo naskirina nasnama kurdî û kurd bi wan tê naskirin di cejn û şahîn xwe de. Li çi welatî te ku ev beş ji filiklorê kurdî pê paristin, li bajarê Bêrnê li Swîsrayê derfet ji çend qîz û xortên kurdê Sûriyayê re vebû. Bi cil û dîlanên xwe yên filiklorî komekî damizrînin û bi vî wayî dikarin reng û çanda xwe biparêzin û bidin nasîn. Wexta min Sûrî mestengayî me gelekî dît. Ji ber li înû filiklorê kurdî hikûmet nedihişt em bikin. Xisûsî wexta Eydan Heroz nêzîkî Eydan Heroz dibû me xwe derban ji ber firqa Eydan Heroz hikûmet nedihişt. Mestengayî wexta me çû xwe derban me xanîkî xanî çûcik bû. Xanî yanî sê mitir du mitir e û em seh şexis bûn me xwe didervan. Yanî hevalna me çûn hersiya wî xanî dikirin heta me xwe tedrîb me xilas dikir û ez hatim va welata min dît ino ev welat yanî ez karim ino folklorê xwe ez da şanî alemê bikim ino folklorê me ê kurdî ziyê me ê kurdî em şanî alemê bikin. Sermijûlayiya gelekî ji endamê vê komê bi karên rojane, civakî û taybet ve dikarin demên xwe verast bikin. Em hatin vî welatî, me dî gelek xort û qîzê me li vadirane, me dixwest em filiklorê xwe, kulturê xwe ji bo winda nebê di va welata de, em şanî vî miletî bikin û tevî tevayê dinyayê. Ji ber ku me di welatê xwe de me nikarîbû em Yanî li vê dê heke em karibin du gava bidin li welatê xwe me nikarîbû em nîv gave tenê jî bidin ji ber rejîmekê gelek dexteke gelekî li me dikir heta ku me karekî xwe dikir. Min li Sûrî jî gelek kar li koma kirin li koma kirina û ez hatime vê de jî min ev xort û keçik dîtin min dixwazîbû ez min dixwazîbû ez Çika xwe bikem berdewam bikim. Ev floklor ji fiklorê kev ê kurdiyê kevin standiya, fiklorê bav û kalê me standiya. Em dixwazin ev fiklora berdewam bibe û em naxwazin ti cara bisekinê. Tevî van karên filklorî rola şanoya kurdî çalak bû. Ji bo rewş û rengê jiyana miletê xwe bi miletê biyanî bide naskirin û daxwaziya kurdên Sûriyeyê rejîma Esed û zordariya zêdeyî 40 salan bi dawî bibe. Sîpan Dêrikî ji bo Orient News, Bêrin.